اف سروشت و چیان هەردەم هەمێزەکە گەرم بوو ji bo huner û hunermendan. Abdilqadir Slêman tevî ku ew penabere lê ji bo welatekî parçekirî sergotina stranan berdewam e. Di şêst û nehê de min dest bi karê henerî kiriye li Kurdistana Rojava wê çaxê stranê qewmî memnû bûn hikûmeta Baas nediş got em stranê qewmî bêjin em dihadin girtin û tehdê gelek li me dikirin. Ûşana li qîrkim îmanam tê de yem. Li gorî gotinê wî stranê wî na bi dengê gelek hunermendan hatine gotin. Uşana l-qirkim Berhemê min dor şêst û du berhem sê berhem çêbûn û gelek hunermenda stranê min gotin yani yek jê şivan perwer Gulal gundê me nar melvî gundî biyarim got yani carekî behsa kirine got ev stran awî di nav xelkê behsa min û tê ha min got ji not û pênca de Şamê me tomar kir. Abdilqadir Slêman li bajarê Qamşlo ji dayîk bûye û niha li bajarê Duhokê jiyana xwe berdewam dike û ew bisqa xwe kul û derdê xwe ji hevdor re dibêjin. Qamşlo kamîl bû warê xemam. Li ser perdên vê bisqê keda bêtir ji 40 salî hala westiye. Kesnê nemam kêf û şayîm wajê barkir hey. Du govind û şayî dilanê Kurdî de hetane 800,000 dawet bilêxî. 800,000 dawet du govind û şayî dilanê Kurdî de. Yani dixwam dikarî yekê mîn ez bû û di do sêdî jî hebûn. Bes ê got gelek şixulî ez bûm. Lale gidî kudrete lale gidî kudrete gezokaldara ketim zokaldara ketim rab dese xwe bide min zokam her nedawetim ra musakid bide min musakid bide min ez kefîlete û cinnetim rab le gidî kudrete. Bi dengê xwe û dengê têla bisqa xwe kêf û xweşiyê dixe dilê mezin û zarokan. Merxasî karê te yê pêşmergê me dijmin nebarê te yê pêşmergê me Merxasî karê te yê pêşmergê me dijmin nebarê te yê pêşmergê me Kurdost û yarê te yê pêşmergê me çar û umîda me yê pêşmergê. Dilxwaz bi helewî Rûdal Duhok.